Ji duh roja şemiyê ve topxaneya Tirkiyê navendên YPG'ê li gundwarên Ezazê topbaran dikin ku di encamê de jî gundê Mezre'ê yê Efrînê jî rastî topên Tirkiyê hat. Tirkiye bi heceta ku çekdarên YPG'ê agir avêtine wan, dest bi topbarankirina navendên YPG'ê li gundewarên Ezazê kir, wek gundê Malikiyê, Tineb, Balafirxaneya Minexê û gundê Minexê û Mer'enazê. Li gorî televîzyona El Erebiyê jî Tirkiye ragihandiye ku 35 çekdarên YPG'ê jiyana xwe ji dest dane û 15 çekdarên din jî birîndar bûne. Lê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku tenê du çekdarên hêza bi navê Sûriyayê Demokrat jiyana xwe ji dest dane û heft kesên din jî birîndar bûne. Her wiha Tirkiye got ku divê YPG ji deverên ku li gundewarên Ezazê kontrol kirine vekişe. Lê hevserokê PYD bersiva Tirkiyê da û got ew ji wan deveran venakişin. Salih Muslim di daxuyaniya xwe de ji Reuters re Tirkiye hişyar kir û got eger Tirkiye di Sûriyê de destêwerdanê bike wê gelê Sûriyê berevaniyê li ber xwe bike û destêwerdana Tirkiyê rawestîne. Her wiha Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry PYD hişyar kir û got ku nabe YPG û hêzên bi ser ve tevliheviya heyî li gundewarê bakurê Helebê ji xwe re bi kar bînin û pêş ve biçin. Rejîma Sûrî jî ji aliyê xwe ve topbarankirina navendên YPG'ê ji aliyê Tirkiyê ve şermezar kir û bang li Netewên Yekgirtî kir ku rê li ber binpêkirinên Tirkiyê di Sûrî de bigire û tawanên rejîma Sûrî rawestîne. Li gorî ku di daxuyaniya Wezareta Derve de ya rejîmê de hatiye. Beriya niha jî Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Davutoglu PYD hişyar kiribû û gotibû eger PYD gefan li ser ewlekariya welatê wî çêbike wê destêwerdaneke bejayî li dijî PYD bikin. PYD, YPG güçleri de Azza dönük, Azaz'a dönük bir saldırı başlattılar ve bildiğiniz gibi Minnak havaalanı, kullanılmayan eski bir havaalanını da ele geçirdiler. Dün ve bugün.